لا لا ما في يا ابوي ما في ما في ما في. Li her cihekê bin dem baş gotina me îro taybet e bi romakirina çaram roja êrîşa Tirkiyê bo ser rojhilatê Çemê Feratê û dawîn pêşhatên wê. Zê ji girîngtirîn bûyer ku ji şeva borî ve derengê şevê û heta weke niha çûbûne dest pê bikim. Şeva borî dengê balafirên şerker li ser asmanê bajarê Qamişlo hatine bihîstin. Pentagona Amerîkî dibêje ku hêzên Amerîkî ji aliyê Tirkiyê ve hatine armanckirin. Zirîpoşên Amerîkî di nava bajarê Qamişlo de jî hatine dîtin. Li Dirbêsiyê şer û pevçûn berdewam e. Du top bingeha tenduristiya Endîwerê kirine armanc gundê Serimsexê û Gerdemiyê. Ji aliyê topxaneyên Tirkiye ve hatine armanckirin. Zîndaneke DAIŞ'ê li bajarê Hesekê bi rêya teqînekê hate armanckirin. Otombêla peyamnêrê Erkê Dara Ebdo rastî parçeyên mûşekan hat. Sivîl cem kargeha Lafarge ya Çemento li Xirabhişq kom bûne. Çekdarên ser bi Tirkiye ve karîne navçeyên navçeya pîşesazî û gundên Em Hicêra, Haciz El Beytara, Til Heleb, Haciz El Duêra, Til Hedara, Nasiriyê, Qitêne, Haciz Duêre, Saylo ango Sameyên Til Heleb li Serêkaniyê kontrol bike. Wezareta Barevaniya Tirkiye dibêje ku 25 mexberên wan ji aliyê pêde ve hatine armanckirin. Furna alî ya bajarê Qamişlo hatiye armanckirin. Jimareyek çekdarên DAIŞ'ê ji zindana Cirgîn li Qamişlo reviyan. Gundê Eyn Erûs li başûrê bajarê Girê Spî hate armanckirin. Tirkiye re digihêne ku Serêkaniyê kontrol kiriye û PYD vê çendê red dike. Kesên ku îro şehîd bûne welatiyên sivîl, Hevrîn Xelef Emîndara Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê şehîd bû. Îman Mihemed Şerîf ji aliyê bi guleyeka nîşanvanekî Tirkî hate armanckirin û şehîd bû. Hesen Silêman Lalî şagirtê Qurna Alî bû, şehîd ket. Hesen Mihemed Mehmûd ku xelkê gundê Dêrikê ye, Dêrika Beravê ye li Nisêbînê li Bakurê Kurdistanê şehîd bû. Ez ê behsa hin helwêstên navdewletî bikim ku îro derketine. Mark Esper, Wezîrê Berevaniya Amerîka dibêje ku êrîşa Tirkiyê aramiyê li navçeyê têk dê û peywendiyên Amerîka û Tirkiyê dibe qonaxeke hestiyar de û Washington davêje Kurdan bernadê. Pakistan piştevaniya xwe ji bo êrîşa Tirkiyê ragihand. Serok Mesûd Barzanî di daxuyaniyekê de got ku niha Ne demê muzayeda siyasî û pêwîst e tevaya hewlan ji bo rawestandina şer werine dan û rêgirî li guhertina demografî were kirin. Dezgeha Xirxwazî ya Barzanî amadeyiya xwe ji bo pêşkeşkirina alîkariyan bo derbiderên Rojavayê Kurdistanê nîşan daye. Balozxaneya Amerîka li Şamê dibêje, Amerîka bi toayekî piştevaniya êrîşa Tirkiyê nekiriye. Li Hewlêrê xwenîşandanek li pêşiya Behiya Neteweyên Yekgirtî hate lidarxistin. Weke nerazîbûnê li ser êrîşa Tirkiyê bo ser rojhilatê Çemê Feratê Emmanuel Macron Serokê Fransa daxwaza rawestandina êrîşa Tirkiyê kir. Ravenda Kurdî li bajarê Dusseldorf yê Elmanî xwenîşandanek li pêşiya Balwêzxaneya Amerîka li dar xist. Mezlûm Ebdê dibêje plana wan ew e ku şer bo dema salekê dirêj bike. Şandeke leşkeriya Rûsî gihişte Firokxaneya Navdewletî ya bajarê Qamişlo, di heman demê de şandeke Qesedê gihişte Şamê. Li navçeyên Idlibê xwenîşandan nên piştevaniyê ji bo êrîşa Tirkiyê hatine lidarxistin. Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê Kurdên ku li Herêma Kurdistanê dimênin bi xwendî dike ji bo beşdariyê di xwenîşandanekê de ku wê sibe li Hewlêrê bi rê ve biçe. Wezîrê Gencîna Amerîkayê dibêje ku ew ê aboriya Tirkiye Bi herfên wêran bikin dîsa Pentagona Amerîkî dibêje pêngava Tirkiyê Amerîka xistiye helwesteke zehmet de. Îran amadeyiya xwe ji bo navbênkariyê navbera Tirkiye û rejêma Esed û PYD de nîşan dê ew jî li gorî rêkeftina Adana. Xaça Sora Kurdî dibêje heta weke niha 14 kes şehîd ketine û 46 kes birîndar bûne ji dema ku êrîşê dest pê kiriye. Wezîrên Derve yên welatên Erebî civînek derbarê êrîşa Tirkiyê li dar xistin. Akar dibêje ku hemahengî navbera Amerîka û Tirkiye de derbarê êrîşê berdewam e. Netewên Yekgirtî dibêje ku bêhtir ji 100,000 sivîlî derbider bûne û PYD jî dibêje 190,000 sivîl derbider bûne. Kazaxistan dibêje pêwîst e ev êrîşa Tirkiyê di civînên Astana de were gotûbêjkirin. Îran jî dibêje ewlehiya Tirkiyê bi dagîrkirina Sûriyê peyda nabe. Sînatorên Amerîkî projeyasayek li dijî biryara Trump ya ku tê de rê daye Tirkiye êrîş bike pêşkêşî Kongresê Amerîka kirin. Belê temaşevan ne ji niha berê xwe bidime peyamnêrê RT ji bajarê Hesekê Dara Ebdo li gel min e. Dara dembaş. Dawîn pêşhatên wê navçeyê Girêspî Dirbêsiyê çi ne? Rewşa mirovî ya derbideran bi çi rengî birêve diçe heta weke niha jimara wa ya li berdest ku derbiderî bajarê Hesekê bûne çiqas e? Dara eger tê dengê me dibihîzê dawîn pêşhatên Serêkaniyê Dirbêsiyê Girêspî. Çi ne û ew derbiderên ku berê xwe dane Hesekê çi rewşekê de derbas dibin û jimareya wan çiqas e? Tamam, baş. Destpêkê Girê Spî Destpêkê Girê Spî nûçeya ku giyayî me saet yekê nîvro saet yekê nîvro êrîşek bi firoka Tirkî mûşekekê hate berdan li gundê gundê Til El Li gundê Til Bella ku ser Girê Spî ve ye û çar welatiyên sivîl şehîd bûn û hinek birîndar bûn gelekî tê de. Belê. Eger deng tê te. Belê dara berdewam ba. Nisbetî a em bêjin cebha a herî giring a serê kaniyê em bêjin serê kaniyê serê kaniyê çawa yê yanî mesela tu bêje wek tu bêje em bêjin derbasbûn û derketin yanî bi erebî dibêjin ser û xwer. Anha ji du mehwera êrîş li ser Qesedê hene ji hêla Çekdarê ku li ser ser Tirkiyê ve ne ji aliyê em bêjin ji aliyê şer û ji aliyê xerb ji. aliyê taxa Hewarna û ji aliyê taxa A Mehetê. Ya ev êrîşana çawa ne? Ev êrîşana ne êrîşê cî dest in. Yanî wek dibêje derbas dibin û direvin, derbas dibin direvin. Ev şerê êgo li serê kaniyê vî rengî tê kir. Yanî roj derbas dibin, şev jî qesedê wan vedigerîne. Nûçeya diya me ku hejmareke ji kuştiyê ê van çekdarê ku ser Tirkiyê vebûne. Belê. Evaya Serêkaniyê. Belê. Rewşa Dirbêsiyê dara. Nisbetî rewşa Dirbêsiyê ya îro Îro xwe yanî ji saet yazdê nîro de teqîn dengê teqînan hat bi dengê sîlahên sivik wek dibêje Klaşinkov bes hema ê giran ji heta anha ji dema saet 11 em bêjin ji 11 û pê bi nû ev teqîn çêbûn heta anha yekcarna dengê sîlahê ê sivik ê Klaşinkov tê. Hema em dibêjin silahê giran wek topa heta anha bi kar nanîne. Bes em dikarin bêjin mumkin e şev ji saet heşt êvarî ji nehê êvarî wî çaxî dest pê bikin. Yanî Dirbêsiyê ev heye ji destpêka vî şerê li ser Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî bêhtirîn çekê giran wek topan Şev bi kar tînin ji her du aliya ve. Ev rewşa dirbêtiyê. Baş e rewşa penaberan derbideran de lawê ku derbiderî bajarê Hesekê bûne jimareya wan li gorî bi nêzîk çiqas heta tenha derbiderî bajarê Hesekê bûne û di çi rewşekê de derbas dibin. Bira yanî tu yanî ana bi destpêkirinê bi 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 hêjmara wan ew hêjmarek yanî em bêjin deqîq tune ye ji ber hêjmar ro bi ro zêde dibin yanî hêjmarek dibêje giyaye 600 700 hezar Kesî penaber bûne, ca penaber bûne gelek ciya. Em dikarin bêjin ser bajarê Hesekê tişta nuh yanî îro hemû me dibistan hemû dibistanên Hesekê amade dikin ji bo penabera. Em ê bînin ser Til Temirê ji ber ku îro nisbak pir ji Til Temirê hêjmarek pir ji ji Til Temirê hatin bajarê Hesekê. Yanî ji doh de heya doh em bêjin heya doh jî hêjmarek heta anha jî ana ji Til Temirê re axivîm hêjmarek ji penabera li Til Temirê hîna li li erdê rast tên yanî bê xanî ne, çolê ne, li dor yani ewana îro ji ber ev teqînên îro çêbûn ê firokê teyarê asmanî li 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 rêkê navbera Til Temirê û Serêkaniyê ket metirsîn ew jî metirsîn ket nav wan de û berê xwe pira ji wan berê xwe dan Hesekê. Eya ewta a Til Temirê yî. Baş e. Baş e dere kelûpelên xwarinê ku ev jimara mezin derbideriya Hesekê bûne ça bi dest dikevin, zehmetî heye yan ne, kî alîkariyan pêşkêşî we derbideran dike? Belê bira. Yanî îro na îro ne wek rojê ewil bû. Îro yanî îro hepkî rewşa wan baş bû yanî alîkariyên xwarinê alîkariyên xwarinê ji penabera re hat û rêxistinên sivîl di taxa de jî ji mala dipirsîn ku penaber hebin ji bo navê wan tomar bikin. Yanî em karin bêjin îro Ji hemê rojê berê çêtir bû, yanî hinkî selên selkên xwarinê hatin hatin ji bo van penabera. Lê dîsa jî yanî hîna wê penaber bi rêv de tên berê xwe bidin Hesekê. Baş e, amadekarî ji bo pêşwazîkirina derbideran tê kirin yan jî xelk bi xwe pêşwazî li wan dike û va alîkariyan pêşkêş dike? Na ana çawa yê xelkê me yê Hesekê gelek ji wan. Yanî alîkariyê dikin bi van penaber ji ber giş mirovê wan in gelek ji ber xwe ve dirin alîkariyê bi wan re dikin yanî êgo isfenca betaniya didin wan êgo tên cem mirovê xwe radin yanî îro malek li Hesekê nemayî ile mirovekî wî li cem wî bi cî bûye. Tişta nuh em dikarin bêjin berê me digot penaberê êgo bi evê Serêkaniyê hatin. Îro ê Qamişlê jî ê Qamişlê gelek ji Qamişlê jî hatin aîle êgo mirovê wan li Hesekê hebû hatin ban ba mirovê xwe li Hesekê. Baş e dara li gel min bimêne eger ez vegerim cem te ji bo zayîna dawîn pêşhateyan. Niha mêvanê min Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Birêz Beşar, xwendina te ji van pêşveçûnên ser erdê ku îro çarem roja ji êrîşa Tirkî ser Rojavayê Kurdistanê, dawîn pêşhatên niha û helwêsta navdewletî tu çawa dixwînî, tu şirovê jê re dikê gelo rewş berev çi aqarekî ve ye? Alo. Birêz Beşar eger dengê min dibihîzê. Wala. Îro. Na Xwedê me pirs fêm nekir wala. Baş e. Îro çarem roja operasyona ango êrîşa Tirkî li ser rojhilatê Çemê Feratê ye. Derbiderbûn çêbûa bajar hatine valekirin. Xwendina te jê re çi ye û helwêst navdewletî ji dema ku êrîşê dest pê kiriye û heta weke îro çawa têne nirxandin? Di baweriya min de yanî ez bêjim ev tiştê anha bûyê xuya yê îtîfaq navêna yanî Rûsa û Tirka di sefqe heye mesela Idlibê tê de yê mesela sefqe û ez dibêjim berî wê jî îtîfaq hebû navêna Tirka û Emêrikana de ji bona mesela mesela menteqa amin. Îca gihişt hev di baweriya min de xuyayê Emêrkan û û Rûs jî û bi Tirkar jî mewdû gihişt hedekî gi bêtir meseleyê Tirka bi ser keve û Emêrkana Emêrkana jî pişta xwe dayê û Rûsa jî bêtir ew dam kir û anha jî ev tiştê anha divê elesas evaya qonaxa ew merhela ewil bû merhela yekê li gor îtîfaqê merhela yekê ji ji Girê Spî hetanî Serê Kaniyê Ev ya merhela ewilê bi rengekî ew ê bibe tedî nabêna 5 kîlometr heya 14 kîlometr. Lê xuya yê ev herêma ha li gor melumatê vê tadiye ragihandin li gor tiştê di ber jî me dipirsî me xuya yê ev mesele ewa wê tecawuza îtîfaqê bike Tirk ew ê derbas bide ew ê hetanî 30 kîlometr mimkin zêdetir jî li cîna Ji ku ji serê Girê Spî hetanî Serêkaniyê ew ê mesafetekê derbas be û xuya yê di meşrû'ê wan de di bala wan de ew ê ew de bibe cihê cihê penaberê ê gel Tirkiyê ne wê ji wan re cî çêkin, muxeyemata ji wan re çêkin, eger musteqbelen mustewtenata çêkin xuya yê meşrû'ê wan ev ê. Amerîkana wextê me tê gotin Amerîkana çûn ji menteqê tişta xwe da ez bawer im Amerîkan ji menteqê narin. Amerîkan 50 neferê wan jî bimîne Amerîkan manê lê ez bawer im ew heger vegere Amerîkan wê bi rengekî hêztir jî vegere ji ber ji ber menteqa Şerqil Furat ew menteqa cihê gaz û neftê hiqûrê gaz û neftê û cihê avê û cihê karebê û erdê Erdê ji bo ê zîraî ev Emêrkan nahêl û nameşe û tişta xwe nadê. Lê ez dibêjim di vê meseleyê de, di vê sefqeyê de ez dibêjim medrûs bû di nav wan tev da de gi vî rengî bû. Medxuyayî medrûs bû di nav wan û Rûsa û Tirka de jî gi vî rengî hena derbas bû. Bêtir teban di werê Astana Îran jî di meseleyê de ye lê Îran nebûye rengî hena Îran teatufayê bi nîzam re Îran jî li bendayê hesetek xwe ye. Ana merhela merhela dudda ew ê heve û merhela siya jî wê heve. Merhela dudda îca ji serê kaniyê hetanî bigê bigê Dejlayê ew ê merhela dudda be. Merhela siya ji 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 Girê Spî hetanî bigê Feratê ew ê merhela siya ji xwe Îranî çavê wan lê ew de nîzam ya qesed ya nizam kî di wê derê bimîne qesed jî belkî ne Qeseda wek îro be ew ji belkî cardî bê muselehînê PYD'ê be bê înzam çi be û xuya ye îro jî anha tertîbek bi nîzam re jî heyî di vî warî de xuya ye nîzam jî şirîk e heta hedekî bî delîl gi Qamişlo ew me ew me nuqatê emnî ew murebeat emnî di Qamişlo diman bê çi metar û çi murebeatê emnî ew delîlek destekî nîzam jî û têkilîk nîzam jî di meselê de heye. Xuya yê îtîfaq heye nû ev îdare ev rengeyan îtîfaq heye nabêna tev da ev îdare nemîne. Û dûr jî ja a gem em li cem disekin bi rastî tê gotin ji me re nû ka mewqif ka nizam çi. Ez dibêjim bi nisbetî me wek encûmen wek PDKS mewqifê me xuya ye mewqif me gelekî me em tu sîlahê me tune tu karê me yê çekdarî tune em tiştê me yê heyî beyanatin mewqifên Ragihandinê nerînê me ne em ne bi derbasbûna Tirkan re, em ne bi xizwê re, em tendîdê pê dikin. Em dibêjin ev tiştekî xelet e, ev tiştekî na divê herêma me elesa navê bike navçeya aram. Îro dibînin tewetura mezin herî tê de yî, teweturek zêde. Miletê me penaber dibe ji Dirivêsiyê, Serê Kaniyê, Baş e birêz birêz Beşar pirsek ji vir de heye te got Amerîka eger 50 leşkerê wê jî bimîne serbazê wê wê di rojhilatê çemê Feratê de bimîne. Baş e eger dibê haleta ku tu behs dikê hebûn û nebûna Amerîka wê çi sûdê bi Kurdan bigihêne? Ez baweriya min de ew ê bi nisbetî bi nisbetî wan û Tirka îro Amerîkan li tenişta Tirka sekinin bi vê operasyonê re ne. Lê lê ez dibêjim tarî tarî ew ê meseleyê Kurdî wê li ser bisekinin. Ji Amerîkanan hîn jî lazim e quwatê Qesedê û heger irhab û heger tedî wek ana tê gotin no wela ew ê DAIŞ tev rabe. Ev ya mumkin e, ev ya warid e DAIŞ tev rabe piştî vê operasyona Tirkî mumkin e derfetek bi ji ji DAIŞê re. Wê çaxê ez dibêjim Amerîkan wê car dî dubare bên wê bixwazin ew ê şerê çi bi navê şerê DAIŞê û ez dibêjim tertîbat dîwan wê di rojhilatî Feratê de hebin wê îdarakê çêkin ew îdare wê li gor kêfa xwe çêkin wê li gor kêfa xwe çêkin û bi rengê gitedî Gi Tirk jî jê ne aciz bin, lê mimkin e, mimkin e heta hedekî tensîq bi rejêmê jî hebe di Yuxalê. Baş e, di vir de birêz Beşer, eger em li ser bisekinin duh Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye got ku ew ê 4 milyon penaberê Sûrî di wê navça aram de ya ku Tirkiye wê niha kontrol bike bi cî bike. Bi nerîna te navçeyên Kurdî ku 4 milyon kes tê de werine bicîkirin wê karibe wan wergire rewş Kurd wê li ku derê bimînin eger 4 milyon kes werine navçeyê wan bicî bibin. Baweriya min de baweriya min de heta ji me bê em ê ber xwe bidin em ê nehêlin di herêmê Kurdî di serê kaniye heta bigê Dejleyê û ew reng gor agahiyê me jî gor baweriyê me jî meselê meselê bi zorê van herêmê me kesî bes wê bihêlin ev de rengehana û wan bixeyidînin êk bixwaz veger ciyê xwe welatê xwe erdê xwe çi li Amûdê menteqayê çi Dirbêsî menteqayê biçe hetanî nêzîkî serê Kaniyê û menteqayê biçe bigê hetanî hetanî Tirbe Spiyê û Tile Axe û heta bigê Girkê Legê û heta bigê Decle divêm Dêrikê û heta bigê Decleyê li vê hemberê kî tê ciyê xwe vedigere wê menteqa aram li gor li gor agahiyê me ew ê 5 heya 14 kîlometr derbas nakin di vê menteqa rojhilatî serê Kaniyê û heta bigê Decleyê wê ala esas iltîzamê bi îtîfaqiyê bikin lê iltîzamê nakin bi menteqa ji Girê Spî heta Teva navçeyên Kurdî yên ku weke bajarên sereke ne ya herî dûr 10 kîlometr dûrî sinûrê Tirkiyê di vê haletê de teva bajarên Kurdiyê bikeve wê navça aram de. Ew ê andeha bajarê wek Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo evana li ser hudûd in, evana hudûd re ne, evana Qamişlo û Nisêbîn bi hev ve yê, Dirbêsî û Dirbêsî bi hev ve yê, Serê Kaniyê û Serê Kaniyê bi hev ve yê, li wir Amûd jî nêzî ev ye ev meşmûl in bi wê 5 heya 14 kîlometr lê ez dibêjim hundir bajar re hundir bajar re jî belkî derbas nebin yanî hundir bajar re jî derbas nabin. Ew ê tertîbek wanî din jêr hebe. Baş e. Baweriya min wê tertîbek din jêr hebe. Bes derfet hebe ez ê ser a Girê Spî hetanî serê Kaniyê wir iltîzam nakin bi îtîfaqiyê ew wir wê emiq zêdetir bi mesafet zêdetir bi bigê 30 kîlometr li wir heger hebe ciyê mistewtenata muxeyemata gijwan wî milyonî re giçêk. Baş e birêz Beşar ez ê dubare vegerime cem te li gel me bimêne. Ez ê biçime cem peyamnêrê Erkê Sebrî Fexrê ji bajarê Qamişlo. Sebrî dembaş dawîn pêşhateyên. Vê êrişa Tirkî li bajarê Qamişlo çina rewş bi çawayekî birêve diçê, xelk derbider bûye yan ne? Jiyana rojane çawa birêve diçê, metirsî nav xelkê de belav bûye yan ne? Eger tê hûrgulî ser ve xelan rawestî. Ji şevê din şev heta îro aramiyek gelekî baş heye li bajarê dengê topan û teqan îro nehatiye. Danê sibehê li taxa Xerbî ya Ew jiyana xwe ji dest da ku emrê wê na 25 sal bû û nebû berî du demjimêra li gor agahiyan goltaxa Qenat Swês mûşekek li wir ketibû û li taxa Mehmeqeya jî yek ketibû. Lê bi tevayî li gor rojên borî îro aramiyek baş hebû hinekî em kêm kir lê tevlî vî awayî jî xelk di malê xwe de ne ger dikaribê ji rawestiya yê li nava bajar li bazar girtî yê tev di Nav welatan heye ji ber ku ew nizanin wê kîja derê de kîja geliyê de wê wê dîsa topbaran çêbibe çi çêbibe. Xelk tev di malê xwe ne danê sibeha piçek çê pêwîstiyên xwe yê rojane diçûn û dihatin xelkê ji xwe re tevî dikirin. Lê ji piştî nîvro vê dikare bêje bi bi timamî bajar bazar tev digirtîne û ti tevgera wilo pir nîne li nava bajêr. Baş e Sebrî, debara jiyana rojane li bajarê Qamişlo bi çi rengî ye? Kelûpel têne dabînkirin? Wek got danê siba piraniya welatiyan derdikevin ji xwe nanê xwe dabîn dikin, hîn pirne nanxane karê xwe dikin, dikanin şînkayî xwe Babetkê xelk destê xwe rojane bînin. Piştî nîvro ana li bajar tev girtiyê hinek tişt jêr ku pêwîst bi guman hey ku bi zehmetî ji xwe tevîn bike ji ber ku ti bazar ti dikandar kes venake hemû xelk di malê xwe de tirsa hinekî piştî danê piştî nîvro zehmetî bêtir dibil ji ji ber ku hemû Başa weka xuya kêşeyeke teknîkî nizanim dengê Sebrî bi zelalî nagihê min. Ez ê birê xwe bidime mêvanê xwe birêz Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî. Birêz Ebdurehman xwendina te, nerîna te ji van pêşayetan re çi ye? Çi rêkeftin di bin mêzê de hatine kirin? Bêdengiya navdewletî bêhtir ku pişta Tirkiya girtine jimareyeke û bi taybetî welatên zilhêz di nav wan de. Pişta êrîşa Tirkiye girtine, ew welatên ku daxwaz dikin êrîşê were rawestandin, nikarin ti biryarê derbikin. Ev bi hevkêş bi çi rengî lê hatiye xwendin jê re çi ye? Spas ji bo we û ji bo temaşevanê hêja. Gelek spas. Ez dibêjim belkî Hêzên navdewletî û heta îro li ser asta wezîrên derve yê dewletên erebî jî yanî helwest baş li dijî êrîşên Tirkiye ye. Berî çend saetekî belkî we dît li ser ragihandinê Elmanya jî sîlah Firotana sîleh ragirt li ji bo Tirkî. Yanî baş helwist hene li ser li gel Ewropiyan. Belkî Ewropî ne xwediyê qerarê ne qeriyê ne xwediyê qerara derkirina li ser meselê me li ser asta navnetewî yanî Umma Muttehîde belkî nikarin biryara derxin. Lê Ewropa weznek wê giran baş giran heye û karê rolek baş bilêzî û rola xwe dilêyîzî û dextek û fişarek baş li Tirkiya dibe û wê Tirkiya nikaribê eksî teyar bimeşê heta dawî. Baş e, xwendin ji pêşveçûna re birêz Ebdurehman. Rêkeftinên bin mêzê ku hatine kirin. Belê, belê em naxwazin weke Hin hene mesela em bên vedigerin esbabê mişkilê an esbabê ezmê em naxwazin vegerin esbabê ezmê. Îro em di mişkilekî de ne, em dixwazin mişkilê bixwînin, em çawa bixwînin? Yanî mixabin em em bê meşrû bûn her du teref, terefê terefê pkk bi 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 hemû hemû etraf, hemû xelk, hemû hêz razî dikirin, tenê Kurd razî nedikirin û li dijî Kurda bû ji bo xelkê razî bike. Û em jî bê xîtab û bê meşrû bûn li hemberî wê, tenê xîtaba me jî bûbû xîtaba redfi'lê xaniyên birin û malan birin, yanî em bê meşrû'ê siyasî derketin navê Türk, dewleta Tirkiyeyê dewleteke wek dibê xudan meşrû e, xudan proje ye. Yanî do tesrîha Îmamoglû ew ew serok belediyê Stenbolê wextê ku wextê ku muwafeqe li ser erê dike li ser li ser derbasbûna Tirkiyê li ser dagîrkirina Kurdistana Sûriyê Kemal Oglû û Îmamoglû Hilbijardêrê HDP'ê bû, hilbijardêrê CHP'ê bû, MHP û CHP û AK Partîsî, Hizba Edale û yanî wextî ku wextî ku Tirkiye biryarekê didê, biryara biryarekê didê, Tirkiye di meselên stratejî de şêwre şêwre hemû aliyan dike. Yanî hemû şirîkê biryanên biryarên stratejî ne di Tirkiye de. Yanî yê me îro li hember vê biryara wek divê li hember biryara Tirkiyeyê li hember projeya Tirkiyeyê ya ku gelekî gelekî metirsîdar di vê qonaxê de ji me tê xwestin em wekû Kurd li her her du aliya em yek hêz bin îro em yek hêz bin. Ez dixwazim tiştekî bînim bîra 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 wek divê temaşevanên hêja Îro tedaxulek wetenî, hala wetenî tedaxul bûye ji her du aliye, yanî aliyê pkk û aliyê tevgera siyasî kurdî. Îro tedaxulek wetenî, hala wetenî mutedaxil bûye. Em karibin vê hala wetenî istismar bikin. Yanî sînor tevlî hev bûne, sînorê me û wan tevlî hev bûne. Yanî wa xwest xelkê hemû razî bikin, Pê li Kurda bikin. Kesî ew qebûl nekirin dîsa wê li Kurda vegerin heta dîsa Kurd dibêjin ewana Kurd in. Yanî dîsa em li wa divegerin, em li wa dibin xwedî. Îro qewetek, qewet ji me ji me tê xwestin em hêz bin, em qewet bin. Qeweta qeweta te li Şingalê çi dike? Yanî ji bo tu xizmeta xelkê bikî qeweta xwe bikişêne eger rast e qewete bikişêne bibe Rojavayê Kurdistanê. Pêşmergê Rojava çi dikin? Divê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Yanî çi hêza me ya leşkerî heye li vî alî li vî alî divê îro hala wetenî bê istismarkirin ew hêz li hember projeya Tirkî projeya Tirkî dewleta kûra Tirkî dirisimînî ew proje gelekî xeter e dixwaze were dixwaze Kurdistana Sûriya dagîr bike bigihê Mûsilê bigihê di Şingalê. Kurdistana Iraqê dixwaze heta tecrîba Kurdistana Iraqê têk bişkênî. Yanî rast e meşrûeyê Emerîkî heye û Emerîka tensîqê wan re dike hin tefahumata dike. Ev mesele li halê xwe lê ne mana wê Tirkiye yan Îran bê meşrû in. Ne mana wê Tirkiye yan Îran ji xwe re naşixulin, ji xwe re tertîb nakin an hîsabatê xwe nakin. Tenê yê bê hîsab û yê bê meşrû dîsa Kurd in. Baş e di vir de birêz Ebdurehman berdewam Kurd wê zerermend derdikeve Kurd bê proseya Kurd bê pişt e bêhtir gazin deng û xelel di kî dirê dê heta ku Kurd bi vî awayî bê serûber in. Xelel wê ne li terefekî bê, xelela esasî ku pkk derbasî Kurdistana Sûrî bû û xwest pêl meşrû'ê netewî kurdî bike û ew meşrû qebûl nekir û xelkê hemûa jî jê re got wek dê yanî kes nema nego ino ev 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 projeya te projeyek xeyalî ye tobawî ye newaqiî ye Mixabin wekû wekû berjewendiyên hizbî şixulîn, wekû berjewendiyên taybetmendiya gorî xwe şixulîn. Evana zira ev wekî dibê ev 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 esas bû ji xeletiyê re. Yê me em wekû Kurd me jî xîtaba me li hemberî vê xîtabê me jî dawa şirîkatiyê dikir. Şirîkatiya çi? Şirîk yanî me yanî me ne me dawa guhertina proje nekir. Me negot ewa proje xwe xelet e em dijî vî projeyê ne. Ka proje te çi ye? Me negot em muxtelif in li ser proje. Me got hepsiyên me berdin malên me ji me nastêrin, me got zarokên me nebin. Yanî ev mesela mesailê îcraî rast e divên bê gotin ew sebebê xîlafê ne lê wekû hêzek siyasî divê xwedan meşrû bê. Em jî man bê meşrû li hemberî wî meşrûî. Meşarî hemû dimeşîn her kes xwedî meşrû bû tenê em bûn yê ku em li dijî hev bûn û îro em mecbûr in ev hala weteniya ku peyda bû em bi mecbûrî Em bi mecbûrî divê li hev vegerin. Yanî ew pkk ya ku dixwaze ku li hember Tirkiya dagîrker bisekinê ku pêşmergê Rojava derbas neke ku doz neke baweriyê pê nayê. Ez baweriyê pê nakim ku çawa welatê te tê dagîrkirin hêzek hêzek xerîb dijmin wê îro li ser sînora Qamişlo tehdîd kiriye û tu naxwazî Kurd werin berevaniyê bikin xwediyê Qamişlo, xortê Qamişlo. Û te wilo li Efrînê jî kir. Û tecriba me tecriba me bi Tirkiye re bi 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 Tirkiye re li Efrînê heye. Em zanin wê çi bê serê Qamişlo ku Tirkiye derbas bê. Baş e birêz Ebdurehman lê gel min bimîne ez ê dubare bigerime cem te. Ez ê birê xwe bidime birêz Menal Hisko ew jî niha li gel min e. Birêz Menal berî ku nerîna te li ser dawîn pêşhate û pêşveçûnan wergirim, dixwazim bizanim rewşa revenda kurdî li welatên Yekîtiya Ewropa ew bi çi rengî li dijî êrîşa Tirkî kar dikin û karvedanê dikin, karîne dengên xwe bigihêne aliyên peywendîdar yên wan welatên Ewropî de ku bikaribin helwesteke cidî li dijî operasyona Tirkî li Rojavayê Kurdistanê bistînin. Rêz û silav, bi rastî mixabin çi cara ku miletê Kurd karî ser katastrofek bi serê wî de tê û em dixwazin raya giştî, raya Ewropî, dinyayê bikişêne rexê xwe, terefê xwe, di vê derê de em tim û tim bi sebebê saladariya ku pkk di Ewropa de em kirine du beş, beşek navê wan Kurd e, beşek navê wan pkk ye. Yanî çi cara ku me xwestiye em xidmetekê, karekî bikin dema karîse bi ser miletê me de tê, astengiya herî mezin ji aliyê PKK'ê ve ji miletê Kurd re li Ewropa derdikevê. Ji ber divê em rastiyê bêjin atîfe, em bi rengekî atîfê li meseleyê meyzên em tişkî çareser nakin. Bêguman dilê me li ser xelkê me ye, kes û karê me ye, şehîdê me ye, dayik û xuhê me ye. Lê dema ku em karekî di Ewropa de bikin, di Amerîka, di Ustralya, di Keneda de yanî warekî însanî, warekî di warê demonstrasyona û em dengê xwe bigihênin. Îro roj dema ku em ji bo Kobanê derdiketin, te dimeyzand ku weyneyê Wêneyê Ocalan di destpêkê de na. Dema em ji bo Efrînê derdiketin te di meyzan wêneyê Ocalan di serî de na. Îro roj li hemî bajarên Ewropa dema ku miletê Kurd derdikeve, miletê Kurd ji bo xatirê Qamişlo û Kobanê û Efrînê, ji bo şermezariyê, ji bo xatirê ku mezlûmiyeta miletê Kurd li pêş miletê Ewropî dênê bêjê bê em miletekî jar û perîşan in û em Dawa doza xwe dikin, mixabin careke dî Tirkiyê wêneyê Ocalan û bê serok jiyan nabe û alê PKK'ê derdikevine holê. Ji ber vê jî kê gelek astengî ji me re hene, rojnama Ewropî va pirsa dike, mîdya Ewropî va pirsa dike, kesêd Ewropî vê pirsê dikin dibê gelo meşiyê wa ji boy xatirê Ocalan û şexsiyeta Ocalan yan jî kê ji boy xatirê şermezariya dagirkeriya Tirkiyê îro li ser we ya? Di vê derê de rast a. Çi xas Erdogan di nava xwe de di warê stratîcî de em zanin ku ferqa dijmin nake, ferqa Bexdayê û Şamê û Tehranê û ji Anqara nisbetî miletê Kurd nake, lê hicûma Erdogan di bin siha navê terorê de ye û hemiya doho wedît rûniştina Şawîş Oxlo li gel Stoltenberg Emîn Amê Giştî ê Hilfê NATO dema jê re bi zelalî got ku win dibêjin em li dijî terorê ne û pkk teror e lê win bêdeng dimênin. Di vê derê de Hilfê NATO, Serekê Hilfê NATO weke tiştekî xwest balê bikişêne ser Qesedê û eleqetê me PKK'ê rîne. Lê dema îro ji pêş Ewropa û raya giştî û li Amerîka û dinyayê sihêkî îro li Parîsê, li Gothenburg, li Almanya Dema ku milet sûretê Ocalan dibînê, miletê Ewropî bi giştî û medyaya Ewropî yanî di vê derê de ji dêla ku em fêdekê bidine rewşa miletê Kurd, em balê bikişêne rexê xwe, em dilê îsanan xwe Birêz Menal, Birêz Menal, em karin bêjin weke çawa tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tert û belav e, li welatên Ewropî jî revenda Kurdî bî awayî lê hatiye, bê prose, bê bername. Ha ev jî ke yek ji pirsê herî serekî ye ke ku tevgera siyasî kurdî li ti derva ne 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 tertûbela bû heta ku siyaseta pkk em tertûbela nekirine. Çima vê rastiyê bi zelalî hişkere nabêjin? Îro no di Ewropa de dema ku ez hatime Ewropa komelê kurdî yek bûn, rêxistinê siyasî yek bûn, tevgera siyasî kurdî hemû yek bû. Ji xeynî pkk dema ku pkk hat komelê me parçe kirin, yekîtiya me parçe kir, siyasetê me parçe kirin. Divê em vê rastiyê bi mêranî û bi zelalî ji hev dûre bêjin qurban. Divê em dev ji atîfê berdin. Divê ew gotinê ku îro em bûne yek na ne rast e. Heta weke vê saetê pkk heta vê deqeyê berê wê li Şamê ye, berê wê na ne li umqê stratejî Kurdistanê. Ez ne bûyê gotinê re ma bere pêşmerge derbas bibin û em hemî zanin ku îtîfaqiyek duwelî heye, muamarek duwelî heye, ew îtîfaqî hêdî hêdî weke Efrînê bê 47 roja berdewam kir, ev jî ê berdewam ke heta ku hedefê Tirka bigihête serî û piştre ê dewlet ketine levhatinê de. Divê em zelaliyê li ber çav dênin. Wêneyê Ocalan îro xizmeta gelê Kurd dikin di beşê Ewropa de yan jî kê xizmeta Erdogan û projeya Erdogan dikin. Divê em zelalî bêjin, ji ber wê jî ez daxwazê li siyasetmedar û rêxistin û komelê Kurdî li Ewropayê dikim ji vî tiştî re şiyar bin. Wêneyê Ocalan ji nava xwe firê bidin. Di bin alê pkk Ocalan de nemeşin, sûretê şehîdê me, zarokê me, dayikê me, xitiyarê me, wêrankirina miletê me derxine ji miletê Ewropî re. Em nehatine dawa saladariya Qendîlê dikin. Em ji bo Qendîlê hatine wêrankirin û îro jî ket Ewropa de de careke dî Tirkê demonstrasyonê me têne îstiqlalkirin û yek ê derkeve ji min re bêje ê bi yekrêziya mala Kurd û atîfa mala Kurd. Ji xwe evê mala me xira kir dema ku me nikarîbûn bi rastiyê li ber çav dên. Evê mala me xira kir dema ku me nikarîbûn dijminê nava xwe tehlîl bikin. Berî ku em berê xwe bidin dijmin. Erdogan hatiya Başa birêz Menal, birêz Menal ez ê dubare bigerime cem te li gel me bimêne lê ez dixwazim berê xwe bidime birêz Beşar Emîn. Birêz Beşar pirsa herî girîng, karê ku herî girîng niha ji tevaya aliyan tê xwestin bê cudahî. Çawa rêgirî li vê karesata mirovî were kirin? Çawa rêgirî li guhartina demografî were kirin? Pêwîst e çi were kirin li ser erdê ne bi tenê gotin bê û daxwaz bê û hêvî bê? Me ev mêvanê te min navî nas nekir ê vê Îtalyê ev ê Menal Hisko, şirovekarê siyasî ye. Menal Hisko birêz Beşar. Menal Menal Hisko a. Wela kak Menal yanî ez gotinî wî ez nabêjim tala nakim gotinî wî rastî jî gelek şaştî û tişt hene di di meseleyê karê me de ez rêzgirtinê ji mamoste Abdurehman jî dikim mamoste Menal jî dikim bi rastî jî ev ji xwe hîwar û ev tiştê hane ew gelekî mufîd in û ew a wextê wê û bi rastî jî em ê ne nacih bin em ê şaş herin çaxê em tişta bi navê wê nebêjin. Wek ereb dibêje semil esmaa bi musemeyatiha wek heyî. Em li ser şaşiyê xwe nesekin. Ê me me berê jî digot û me pirê cara ez di Licne Ulya de bûm di di bîdayetê di wextê me bi hev re kar dikir me ji wan re got me got têkiliyê we bi nîzam re hene û em nizan ser çi esasî ne û keko wellahî heger tiştek muwetheq li cem we tune be evê ji nîzam evê bên heger gi nîzam bimîne nîzamê ji we bistîne û nîzam nemîne ê ji nîzam bistîne ew ê ji we jî bistîne û û meşarî û tiştê xelkê werê bi rehetî wan nabin û ez jî pê re bi rastî jî gerek cem ev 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 merivê me ev dostê ev xelkê me Gerek di şaştiyê xwe vegerin binerin. Ez jî dibêjim ma wextê li Qamişlo mehrecanata nizam çi çê dibe û sûreta hildidin û dera vir di wê di bi rastî jî wê ya xizmeta me nake, xizmeta projeya me yî a dûr nake. Ji xwe re wela bi atîfê û bi nizam çi îro jî ana ez dibêjim ji me tê xwestin em ne bi ewatifa em herin hev, em ne bi ewatifa kar kar û xebatê bi hev re bikin. Em bên bi rastî bi şiklekî ilmî, mewdûî wek dibêjin em li ser mesailê xwe bisekinin û em îro karibin ne em îro em muzaweda li hev bikin di weteniyata de, em îro karibin karek bibe Di riya di riya Herêma Kurdistanê re bê, di riya dostê Kurdan re bên, di riya derêhan re bê, karibin vî şerî bisekinin, ev operasyon bê sekinandin. Ew a herî giring e, ew a herî kêrî me tê. Du dê ji bona ji bon wa di Efrînê de ew tiştê bû. Û anha jî wek vê teyîra tebîa demografî û der. Ya exî miletê kurd, kurdê ê baş û xerab, ê baş û dibêm ê xerab jî ez tekez dikim, wê ne bi guhertina demografî re be. Hema yek heşê hevala, heşî dosta, heşî miletê me xerab bi jî naxwaze ev tiştê, ev, ev, ev teyîra demografî çêbibe. Lê wextê ku divê em li esbaba bipirsin, em çi wextê em esbaba qut bikin ew tiştaya jî pêk nayê. Ev tiştê hana gelek karê me bi hemdê me, bê hemdî me dikeve xizmeta dijminê me û me hajê tune. Ya exî em em bi rastî jî ev mesele ye. Îca wê yekê bê ka we çi kirî, ka hûn çi dikin, ka hûn nizam çawa dikin. Şa êk şaşitiyek xeynî me re kirinê ji me re divê çi tu tedaminê wê şaşitiyê re. Şaşitiyek xeynî me kirinê ji me re divê çi hûn hûn nabin qurbanî. Ji wê şaştiyê re şaştiyê xeynî me re kirivêt divê wer tu îja mualece we tu tesihî bike kekê min ne bi vî rengî siyaset hizbayetî siyaset kar xebat ne bi welatparêzî jî ne bi vî rengî hanayî yanî yek ji xwe pê bi kesî nebînê ji xwe pê bi li kesî gudarî neke ji xwe pê bi a kesî neke û ew jî em nizanin çi dikin talîb ne rijêm nema rijêm nema îdî guh wan dide Amerîkana jî ew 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 gelkî ew gelkî êşandin jî bi gotina. Trump bi xwe bi gotina ew êşandin jî bi ser de. Ne tenê pişta xwe da wan, ew êşandin jî. Got ma bi mer şer dikirim DAIŞ û nizanim çi ma têra xwe mal birin û têra xwe etad birin. Yanî tişkî dibêje ev heya. Yanî ev heya tiştekî dibêje. Em dibêjin em em vê ya şermezar dikin va gotinê hana. Bes em dibêjin bera miletê me bera li cem meselaya xwe bisekin û îro jî ana tiştê weleh ji me bê û weleh ji me tiştê hatî jî me nedayî paş. Weleh di di meseleyê vê penaberiyê de Em şev û ro hevalê xwe û dostê xwe em diherikên dibêjin mala vekin, xaniya vekin, dera vekin, xelkê istiqbal bikin, bera miletê me neêşî, welleh ji serê keheniyê li Hesekê anha bi hezara li Hesekê ne û û kar ji wan re bûyî, xizmet ji wan re bûyî heta tarî û li gunda jî û li dera jî û tiştê anha ji me re jî ev ne ev operasyon, ev derbasbûna ne a Tirka bi tenê, derbasbûna kê bi hundirê Sûriye em ê ne pê re bin. Miletê me yê ne pê re be, em ê şermezar bike, em ê bêje em ne be ne bê operasyonê re ne, em ne bê van tiştê hana re ne. Lê lil esef cardî jî tu dibînî di nav miletê divê ka vana çi kirine, ka vana wê çi bikin, keko vana wê ji te re çi bikin piştî te te umûr xistine taliyê, te umûr xistine te pêşiyê de te gelek kar û Tişt me hevdur kirin û qet ev mer nekir. Îro jî anha tevî wê jî wellahî em wê bêxîretiyê nakin, em ê pişta miletê xwe bin, pişta qediya xwe bin, em ê alîkar bin heta ku em karibin lê tiştêk îmkana me negê tu sîlahê me tune, sîlahê me hebe, heger heger sîlahekî me heye Ew jî ji pêşî de heta îro me dixwestî derbas derbas nebûne û nahêlin derbas û îro jî anha heger sibe feradan feradan sibe hîwarekê tiştekî şer sekinî û hîwarek bû got vedêra Tirk bên menatiqê ji Dirivêsiyê ji serê cem serê Kehniyê hetanî Dicle bedêra ku we Tirk têkevne yet bedêra Cêş el Hur wê têkevê xeyo bera pêşmergê Kurda pê têkevê ez bawerim car dijî ew qebûl nakin ez bawerim car dijî qebûl nakin. Baş e em dikarin çi bibêjin. Beşar Wekar Wekar li ser derbasbûna leşkerê roj kiriye ne dema niha de. Belê. Wekar ji bo derbasbûna leşkerê roj kiriye yan na ji ber gelek daxwaz têne kirin bijim la leşkerê roj derbas bibe. Em em keko keko leşkerê roj roja ewil anha Herêma Kurdistana Iraqê îro ne bi hewceyê leşkerê roj in. Ev leşkerê roj çêbûne ne ji bo Kurdistana Iraqê û carê ji me re ew bi xwedî kirin û tedrîb kirin û elimandin û ew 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 kar yanî elimandine kar û seneet û der û tedrîb kirinê ne ji bo ji wan re lazim in ji bo na dîfa Demokratî Kurdistan Iraq tenê Pêşmergewan ji xeynî ê Silêmaniyê yanî yanî ew ne hewceyî van ne 10,000 pêşmergê me ne ji bo me kirine lê hetanî îro jî baweriya te bê mimkin e rê bidin her kesî û rê nedin pêşmergê me. Baş e. Ezê sibe guftûgo çê bibe, hîwarek çê bibe, tefawudek çê bibe bêbera ev pêşmerge derbas in ew qebûl nakin. Yanî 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 mimkin e qebûl bikin kî derbas û kî hebe lê ne mimkin e qebûl bikin pêşmerge hebe. Çima em wê nizanin. Baş e birêz Beşar. Birêz Ebdurehman ez ê berê xwe bidime cem te. Çareseriya herî bilez ji bo rewşa niha ya Rojavayê Kurdistanê çi ye? Çareserî îro Ya herî bilez. Ya herî bilez mixabin gelek cara em diştexilin û ji heft sala de jî. Ji yanî heft sala ji wextê ku pkk Kurdistana Sûrî îstîlam kirî yek yek serkirdeyê tevgera siyasî Kurdî negotiye pkk li Kurdistana Sûrî. Hemû jî dibêjin PYD li Kurdistana PYD wextê PYD ye PYD hêzek partiyek siyasî Kurdê Sûrî ye. Navê Kurdan ne lê lê Kurdê Sûrî ye. Yanî pkk bi nav nekirina, bi nav nakin. Heta îro jî bi nav nekirina, di beyana doh de jî bi nav nakin. Ev tu yekî bi nav neke, tu navê wî nabêjî. Tê çawa pê re bidî û bistînî û bi xwe jî li welatê me Kurdistana Sûriya pkk li Kurdistana Sûriya ye. Wextê tu li çareseriya bigerî divê tu her tiştî bi navê wê bêjî heta tu karibî çareseriyê jê re bibînî. Îro dijminê me pkk wek edat şixuland li dijî me ji vî destî ket vî destî ket vî destî ket hemû desta û ew naxwaze tenê musalihê bi Kurdan re bike. Îro wek divê gok li aliyê pkk divê li xwe vegerê û li întîmaa xwe ya qewmî vegerê û li meşrûê wetenî Kurdistanî vegerê ê ku Serok Barzanî 2012 ê xwest ku vî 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 kongirî wek dibê tiştekî tiştekî pêk bênê qizincekî ji miletê me re pêk bênê dîsa bûne rêgir û nehiştin herin serî. Îro divê ev menzûme li xwe vegerê û li întîmaa xwe ya qewmî wetenî vegerê û em jî li xîtaba xwe vegerin, em em li xîtabê vegerin xîtaba ewa mubtezel, ew xîtaba sivik, ewa şixulê cehdê em jê em şixulê xebera û sixêfa em em vê wî rûpelî biqulibênin Em vegerin proja netewî kurdî û proja niştîmanî kurdistanî û ew proje wê karibê wê karibê boselê biguherê, wê karibê bibê reqem, bibê qewet di muadela îqlîmî de û tirk wê nikaribin û tirk bi çi qasî bihêz bin wextê ku em alên wextê ku niha îro alên Kurdistanê ne alê pkk li cadê Ewropa doza derketina Tirkiya dikin, dextek mezin li Tirkiya dibe û Tirkiya baş pê tê şehî. Tirkiya nikare li ber miletekî bisekine, nikare li dijî me bisekine. Belkî wext ji bo wilo jî navê PKK dibêje û bi mana PKK tê Kurdistana Sûriya. Tirkiya wê nikaribe wextê ku em hêz bin, em li ser hev bin, wek netew, wek milet li ser axa xwe em bergêriyê bikin, wê Tirkiya tu carî nikaribe. Bi lez bi lez divê hêzên me yek bin û ji Tirkiya re em bêjin em wekû milet yek in, li ser axa xwe em yek in, em dijî derbasbûna te ne û proja te projeyek toranî ye û em zanin wê herî ku dê. Baş e birêz Ebdurehman. Birêz Menel. Pirsa herî girîng dema niha de tê kirin. Me arasteyê we her sêgek bi her du mêvanê xwe êdî kiriye û arasteyê te jî bikim. Pêwîst e çi were kirin di dema niha de da ku rêgirî li komkujî, derbiderbûn, guhartina demografî were kirin? Keko dîsa jî kê divê em zelal bin ji ber ku ev îtîfaqa ku hate kirin îtîfaqeke xuyayî ye û girê spî û serê kaniyê ê tê ê bête teslîm kirin yanî ew ê teslîm kin teslîm kin û ê berê xwe bidine rejîmê û ê îtîfaqa bi rejîmê bikin. Ji bo vê yekê weke Efrînê nekin çima hûn ê vê emrê vî şerî dûvdirêj bikin û milet derbider bikin û bidine kuştin dawî jî ji bo wî dibêjin Me li ber xwe da, lê kes li pişta me nesekinî Amerîka xencer xiste pişta me de û careke dî weke Efrînê Îlham Ehmed derkevê bêjê ez izrê xwe dixwazim. Ev şerane em ne şerekî mutekafe e, şerekî îtîfaqiyatê duwelî tê de hene û li hemberê hilfê dewlet ke weke hilfê NATO ye, dîsa jî kî ez bêjim divê di vê derê de pkk e'lan bike inu tiştekî min di Kurdistana Sûriyê de tune ye. Cimî'ê alê pkk bêne avêtin û PYD xwe e'lan bike weke hizbekî kurdî di Kurdistana Sûriyê de wa leşkerê me ji kuştinê xilas bike, em vegerina îtîfaqek siyasî di warê eskerî de em ê nikaribin bi ser bikevin, divê em rastiyê bêjin. Ev ne herba istinzaf e ku em bêjin em ê bi sedê sala berdewam bikin. Em ê bi sedê sala berdewam bikin wextê ku îtîfaqek duwelî, wextê hêzeke duwelî li pişta me hebe bi zelalî pişta me bigire. Ema levhatina esasî ev a, PYD e'lana feşelê bike, Qendîl e'lan bike tişekê di nava me tune ye, weke mamosta Ebdurehman gotî, em vegerine peymanê Hewlêrê, em sîwanek siyasî bi hevdû re ava kin û em dest bi kar û xebatekê ji bo. Doza miletê Kurd bikin. Lê jî min bawer bike heta vê saeta em te re diaxivim. Em bi rengê atîfê li meseleyê dimeyzên em ê winda bibin. Em hê dixwazin derkevin em meşê Ewropa dibin sûretê Ocalan de û em bêjin em doza Kurdistanê dikin û Ewropa hemî Ocalan bi teror nas dike. Em çima va rastiya li ber çavê xwe nadên? Em çima ji miletê xwe re nabêjin ku pkk sebebê demara miletê Kurd e? Ocalan qatil e, dijmin e ev gotin kafî ne. Dijmin hemî kes nas dike. Baş e birêz Benel. Dawî de gelek spas ji bo her sê her du peyamnêrên Erkê Sebrî Fexrî û Dara Ebdo ku li gel min bûn. Gelek spas ji bo birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî û spas ji bo birêz Menal Hisko şirovekarê siyasî ku li gel min bûn. Ji aliyê min ve jî her şad bin. لا لا ما في ابوي ما في ما في.